Em wek gelê Bakur Rojhilatê Sûrî, Herêma Cezîrê bi navê Însiyatîfa Gel, bi vîna gel û gerêla em ê sîlahê kîmyasal, dagirkerî û îxanetê têk bibin, bin vê sloganê de gelê xwe, gelê welatparêz bi hemû pêkhate, sazî, partî, rêxistin dawet dikin roja sêzdehê mehê, roja yekşemê hemû gelê me li herêma Cezîrê li bajarê Qamişlo kom dibin da ku em ji dagirkeriyê re yê ku demeke dirêj e ku sîlahê kîmyasal li hemberî gerîlayê me dide meşandin û gelek bûyerên qirêj dide meşandin ji bo ku em bikaribin helwesta xwe bikine yek ji dagirkeriya dewleta Tirk re ê ku sîlahê kîmyasal li ser gerîlayê me dide meşandin em jê re bêjin êdî bes e û hemû saziyên navnetewî yê qedexekirina sîlahê kîmyasal wa bigihînin cihê mesûliyeta wan, em bi hemû pêkhateya bangewazî dikin û em dibêjin gereke dewleta Tirk ji van kiryara bisekine û şerê xwe bide seknandin û çareserî bi diyalog ye, çareseriya pirsgirêka gelê Kurd bi pirsgirêka gelan re bi riya çareseriyê tê, bi riya diyalogê tê çareserkirin. Ji bo wê hemû gelê me yê Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet herêma Cezîrê berê xwe dide bajarê Qamişlo, stadyoma dozdehê Adarê, roja sêzdehê mehê ku em bi hev re pêşgiriya berxwedaniya gerîlayê Kurdistanê dikin û em dibêjin vîna me bi vîna gerîlayê Kurdistanê bilind dibe û em ê dengê xwe bigihînin dengê gerîlayê Kurdistanê ê ku niha li ber xwe dide, me diparêze, gelê me diparêze, Kurdistanê diparêze. Ji bo wê em dibêjin na ji dagirkeriyê re, na ji îxanetê re, na ji bêdengiyê re. Berxwedana gerîla bijî, berxwedana gerîla.